kesek eger li bin çavdêriyê jî da bit kesekê din eger bê şerê ji pê bifiroşe wî demî xetabar dibe, sûcbar dibe. Belê. Ew problemeke mezin e yanê serî de. Di dî wî problema du weke bîm cudahî çêkirine. Divên ger em bên mesela Demirtaş derveyê vî qanûnê hiştine, Ocalan derveyê vî qanûnê hiştine. Ew şaşiyeke mezin e. Çima yanê Demirtaş zaten bê heq bê hiqûq. Bes dibêjin wisa nîne Demirtaş dê vebigire. Hîn hîn çi dibêjin dê ev qanûna Demirtaş vegire yan jî ne derveyê qanûnê. Demirtaş derveyê qanûnê. Ocalan jî derveyê qanûnê. Em bên ev ê teva qanûnê bon ya nebin dibêjin ki wek gotin dibêjin di fermiyetê de derveyê qanûnê ye. Em hêvî dikin wê şaşê li holê rakin. Yanî Demîrtaş nayê azadkirin. Yanî ev ev qanûna Demîr Demîrtaş sûdmend nabe ji vê çarçoveyê yasa yan yasa çarçoveyî. Yanî eşkere ne di wêlê de. Divên hate gotin ki Demirtaş derveyê qanûnê ye, derveyê yasa ye. Lê di komîsyonê de muhîm mîze nekir. Îro hate qebûlkirin. Tiştek guhartin çêbû we çênebû ez baş nizanim. Li xwe ye ki Demirtaş berdana Demirtaş û girtîn hinekî siyasiyê din wek li ser kêfiyata dewletê ye girêdayiya stratejiya hilbijartina Îtîfaqa Cumhur ya 2028 e. Mixabin. Mixabin girêdayiya wî ye li ser wî hesab dikine. Zatî çekberdan siyaseta Kurd divê erê. Pîşkî dibêjin erê. Dor de problem tune çek bê berdan. Lê tenê mesele çekberdan nine. Mesele em bêjin xurtkirina demokrasiyê, pêkanîna karanîna mafê netewî ê gelê Kurd, dawiya çekberdanê Gavê bên avetin yan nêavetin. Di gotin heye lê di fermiyetê de, di belgenameyê de, di qanûnê de tiştekî wisa tune. Qanûn de tenê çekberdan heye. Tenê êk di girtegehan de bi şert û merçen ew jî bên berdan. Êk serî çiya werin navbera şeş mehan de werin xwe radest bikin, rê wan re vedikin û em bên madeyek di ji bo em bên digotin ya çi Karekî em bên îdeolojîk, polîtîk ya em bên siyasî kî bi kar tînan wek mîna torbeya ser digotin pkk, KCK rêxistina teror pkk, KCK propaganda wê kirin. Eger pkk, KCK li holê rabe en ew çax bi bi hezara bi deh hezara însan ki li derva nin pêneber in îhtimala mezin e ki gelekî wana zî vegerin zaten wana niha de duêne walîzê xwe amade kirine.